Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 43. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Ebdulezîz Xetîb kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî. Xwedê rehma xwe li miriyên me û yê hewe tev de bike. Xwişk û birayên delal, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa deriyên xêra dikiran ku deriyên xêra ku mû pey bîne, wo deriya re biçe xêra bike pey bîne gelek pir in. Gura Îmamê Newewî gotî, me li hedîsên derheqê vê mijarê de dixwendan. Em guhabî hedîsa 140ê. Hedîsa 140ê gora rîza Riyadussalihînê dibêje çi ev hedîsa he, Ve an Enes ibnî Malîkin qale, qale Resûlullahî sallallahu aleyhî ve selleme, Ji Enesê kurê Malîk hate neqilkirin, Xwedê jê razî be dibêje, Pêxemberê Xwedê aleyhîssalatu vesselam hûlî got, Înnallahe leyerda anil ebdi en ye'kulel eklete feyehmedehu aleyha ew yeşrebe şurbete feyehmedehu aleyha. Bê şek û bê guman Xwedê heş ebdê xwe dike ku em bêjî luqmek xwarin bixwe. Luqmek xwarin an li vir fîkî tiştekê bixwe û feyehmedehu aleyha. Vêca himberî wê tiştê hemdê hemd û sipasiya Xwedê xwe bike. Em bêjî luqmeyê xwarin xwar bêje elhemdulillah. An em bêjî li vir fîkî xwar bêje elhemdulillah. Yanî xwarinkê luqmeyê xwarin Polîkek nan, polîkek xwarin bixwe, veca hemdê Xwedayê xwe bike. Bêje hemd ji te re, sipasî ji te re ya Rabbî te ev kir, ev rizqê me hûlî da me û Xwedê heş vê dike. Ew yeşrebe şurbete feyehmedehu eleyha yan jî qurtik av, dilûpik qurtik av vexwe û çi av, çi em bêjin meşrûbat yê tiştê vexwe û hemdê Xwedayê xwe bike, sipasiya Xwedayê xwe bike, bêje elhemdulîllah Xwedê hez vê dike. Tiştek biçûk e lê belê Xwedê razî dike ji ma. Xwedê yanî Xwedê ji hemberî vê ji ma razî dibe. Xwedê hez vê dike. Rewahu Muslim ev hedîsa he Îmamê Muslim neqil kiriye Xwedê jê razî be. Hedîsa 141 Ve an Ebî Mûsa radiyallahu anhu anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme ji Ebî Mûsa, Ebû Mûsê Eş, Ebû Mûsayê Eş'erî, ji sehabiyên mezin yê Pêxemberê Xwedê hate neqilkirin, Xwedê jê razî be dibêje, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Qale ala kulli muslimin sedeqetun, got li ser her misilmanekê dayîna sedeqekê heye, lazim e sedeqekê bide. Qale eraeyte în lem yecid, vêca Ebû Mûsa jê re ji Pêxemberê Xwedê pirsî got, got, Tu çi dibêjî ya Resûlê Xwedê? Heke dest nekeve, heke mesela nekaribe sedeqekê bide, nikaribe îmkanê wî nebe, qale ye'melu biyedeyhî feyenfe'u nefsehu ve yeteseddaq, yê tiştê bi destê tiştekê bi destê xwe pek bîne, tiştekê karekê bi destê xwe bike û hem ew bi xwe îstîfade jî bibîne hem jî tesedduq bike, bi wê bi wî tişta ku kirî sedeqê bide. Qale eraeyte în lem yestati' gotin ya Resûlê Xwedê tu çi dibêjî vê ji heke ev jî jê neyê quweta wî ji vê jî nebire qale yu'înu zel hacetil melhûfe ew ke bila ohrîkoya kesekê bike ku mehtac û ketî tengî bila ohrîkoya kesekî mehtac û ketî tengî em jî nikare barê xwe bor bike nikare rêya xwe sere rast bike tiştî ku lê yanî ketî tengî û ohrî hewceyî destgirtinê be bila destê wî re bigire bila yanî ohrîkoriya birayê xwe misilman bike. Qale eraeyte în lem yestati' ya Resûlê Xwedê heke nekar bi vê jî bike di çi dibêjî? Qale ye'muru bil me'rûfi we ewil xeyr bila nexwe qenciyê yan jî xêrê tewsiye bike bila emrê me'rûf pey bîne emrê qenciyê bike û insana hoy bide ser qenciyê û ser xêra. Qale eraeyte în lem yef'al ya Resûlê Xwedê heke nekar bi vê jî bike tê çi çi dibêjî? Qale yumsiku yumsik aniş şerrî fe inneha sedeqetun bila xirabiya xwe zeft bike. Bila xiraviyê li insana neke, bila neqenciyê li mirova neke, şerrê xwe, neqenciya xwe bigire ji insana. Û ev jî jê re sedeqe ye. Muttefeqûn eleyh, ev hedîsa he Buxarî û Muslîm her dika neqil kiriye, rîwayet kirine. Belê, ev bêşa he, ev benda he, ev bab xilas bî, em guhayî babê çardehê, Babul Îqtisadî fi Ta'a. Ev bêşa he, ev babê he derheqê çi de ye? Derheqê navçîtiya kiryarên qenc de ye. Yanî mû tiştê qenc jî bi mû tê de zêde zêde neçe. Min şûr mû şûrîtiyê lê neke. Mesela taet û îbadeta de mû şûrîtiyê neke, mû barê xwe li xwe giran neke. Mû qeder taqeta xwe barê taet û îbadeta hilgire û li xwe bike. Ev bêşa hel derheqê wê de. El-îqtisadu fi-ta'a li taetê Xwedê de rêka navçî bigire. Rêka mû ne kêm jî bike û ne ji quweta xwe zêde jî bike. Mû werî gora taqeta xwe, quweta xwe, taetê Xwedayê xwe bike. Ev derheqê wê de ye. Qal Allahu Teala, Rabbul Alemîn Celle Celaluhu hûlî emir kiriye, hûlî gotiye, Taha, ma enzelna aleykel Qur'ane liteşqa. Taha, ev sûreyê Taha de derbas dibir, ayeta ewil e. Bije, ya, yanî ya Muhammed, ma enzelna aleykel Qur'ane liteşqa. Me ev Qur'an nazilî Ser nazilî te nekiriye û ji bo te daneyê xistiye, nazil nekiye li teşqa. Doya ku te kevî meşeqetê û kevî bedbaxtiyê û kevî te'bê, no, me ev Quran ji te re nazil kiriye, tu ne kevî ezab. Tu xwe bidî ezab, yanî xwe zêde biêşînî û ji quweta xwe zêde biêşînî, me ev Qur'ana he ji bo vê ne ji bo vê qasê nazilî te kiriye, ji te re şandiye. Ayetekî dî ya Qur'anê, Estaizu billah, Yurîdullahu bikumul yusra ve la yurîdu bikumul usra. Xwedê Teala ji hewe re xwe hêsaniyê, rehetiyê dixwaze û zehmet û meşeqetê naxwaze. Divê hûn îşê xwe hêsan pey bînî, yanî hûn nekevî tengî, hûn nekevî meşeqetê. Xwedê ji hewe re vê dixwaze û ji xeynî vê ti tişt di ji hewe naxwaze. Belê, em guhayê hedîsa 142. Hedîsa 142, An Aîşete radiyallahu anha, enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme dexele aleyha ve indeha imraetun. Ji dayika me Aîşe hate neqilkirin, kilfetê Pêxemberê Xwedê. Dibêje Pêxemberê Xwedê hat mal, hat oda min va, hat oda me, jinikik nik min bî. Jinikik misilman a hat bî, sera me hat bî, nik min bî. Jinik misilman, qale men hazihî, vêca Pêxemberê Xwedê got ev kî ye, ev jinka he kî ye? Qalet filanetu tezkuru min salatiha, filan jinik e, Navê filan kes e, yanî filan jinik e û behsa nimêjê xwe dike ku çi nimêja dike roj û şevê de çi taeta dike ji xeynî nimêjên ferz. Qale meh aleykum bima tutiqune fewallahi la yemellu hatta temellu. Pêxemberê Xwedê got bisekine. Got wê hermetê bisekine. Xwe zêde neêşîne. Yanî muhletê bide xwe û xwe zêde xwe neêşîne. Aleykum bima tutiqune. Tişta ku taqeta hewe lê bibire wê pey bînin. Gura gura quweta xwe, gura taqeta hewe lê bibire wê pey bînin. La yemellullahu heta temellû, heta hûn kuh nebî ji taet û îbadet, Xwedê jî ji dayîna xêrê kuh nabe. Yanî şûrrîtiyê nekin, werî gelê zêde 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 neçine. Çimku Yanî hedîsêk di da jî derbas dibe dibêje, Xeyrul amel edwemuha edwemuhu we in qelle, xêrtirê efdalul e'mal edwemuha we in qelle, xêrtirê qençtirê emela, kiryarên qenç, ya dûmîtir e, ya herî dûmîtir ew e hindik jî be, hindik jî be. Mesela em bijî leyî, leyî, sel tirkî dibêjin leyî, Seyl zêde zêde têkewarî bûş bûş diherike piştînkê diçikî. Lê belê konîkek em bijî weke mûkekê weke me li gelê gelê hindi jî lê belê bi timî daîmî biherike ew çêtire şwî şwê wî leyê. Ew leyî carna texrîbê jî dike carna tişta tekil hev jî dike. Yanî tişta qenc mû mû bi temî, daîmî, bi dûmî bike, ne bi kûmî, ne bi carkê de bike û ji hemû veca bes e. No, heta hûn ji taet kuh nebî, Xwedê jî ji xêra, ji dayîna xêr û mukafatê û ecrê kêm şeyê kuh nabe. Belê. Fewallahi la yemellullahu hetta temellu Ez sond dixwim Xwedê heta hûn kuh nebî ji kiryarên qenc, Xwedê jî ji dayîna xêrê kêm ji dayîna mukafatê kuh nabe. Ve kane ehabbe dînî îleyhî ma dawame sahîbuhu aleyhî. Vêca diya me Ayşe dewam dike dibêje, Dîndariya herî pêtir xwe pêxemberê xwe de hejî bikira, ew dîndariya, ew misilmaniya herî bêhtir pêxemberê xwe de hejî bikira, kî ji bî Ma dawame sahîbuhu aleyhî, ew dîndariya, ew misilmaniya, ew taet û îbadetê ku xweyê wê dewamê li ser bike, dûmiyê li ser bike, ev pêxemberê xwe ji hemiyo bêhtir hez vê dikir. Muttefequn aleyh, ev hedîsa he muttefequn aleyhe yanî Buxarî û Muslîm her tika li kitêbên xwe de neqil kiriye, cih danê. Hedîsa 143, Ve an Enes ibn Malik radiyallahu anhu qal, Ji Enesê kurê Malîk hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Cae thelâthetu rahtin îlâ buyûti ezwâcin nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme, Sê zelam hatin mala pêxemberê Xwedê, hatin nik xilfetên xwe pêxemberê Xwedê, dayikên me, dayikên misilmana, hatin mala pêxemberê Xwedê, yes'elûne an îbadetin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, Pirsa taetê Pêxemberê Xwedê jinên wî dikira, bikin. Yanî ko Pêxemberê Xwedê çi taetê dikin mal malva, li heyata xwe ya xisûsî de, jiyana xwe de, jiyana xwe xwe ya taybetî de, em jî şevê, rojê, wextê ne nav insana de be, li mala xwe de be, çi taetê dikin, diqene em jî wê pey bînî. Hatin pirsê kilfetên Pêxemberê Xwedê, jinên Pêxemberê Xwedê, dayikên misilmana bikin. Belê, felemma uxbirû keennehum teqallûha, wextê ku vêca jê re got, ji we re gotin, Pêxemberê Xwedê hûtiye, hûtiye, va taeta peyk tîne, vêca welî li wa yanî heç wekî welî xwe ya Pêxemberê Xwedê kêm taet dike. Yanî yanî hindik dîtin. Gotin em gerek em bêhtir bikî. Gerek em bêhtir taetê bi Pêxemberê Xwedê bikî, yanî ew taetên pêxember taetê Pêxemberê Xwedê pişkê hindik dîtin. Feqûlû eyne nehnu mine'n-nebiyî, em li kû, pêxember li kû? Feqed qed gufire lehu ma teqeddeme min zenbihî we ma teexxer, Xwedê gunehên wî yên bûrî jî efû kirine û gunehên wî yê bê ayende jî yê bêne jî hemî efû kirine. Nexwe em însanên gunehkar î, ew pêxember e. Em gunehkar î lazim e em hî bêhtir, em ji wî bêhtir taet bikî, em ji wî bêhtir xwe biêşînî. Qale eheduhum, Emma ena fe înnî usallî leyle ebeda. Yek ji yek ji her sê mirova got, Ez ê heta bimirim, ez ê her şev taet bikim. Şev heta sibê taet bikim, tehecuda bikim, taet bikim, nimêj bikim, Quranê bixwînim heta ez heta qiyam, heta ez bimirim. Ve qale axeru, vêca yek di got, ji wa her sê ku yekê di got, Ve ena asûmu dehra ebeden, ez ê salmudam rojî bigirim. Yanî 666 rojê, 665 rojê salê ez ê rojî bigirim. Ez ê bi dewam bi timî rojî bim. Wela uftiru, ez ti ca pê rojî roja xwe derbas nakim. Ez ti ca fetarê nakim. Ez ti ca yanî roja xwe naşkênim. Ez ê her rojî bime. Tabii iftarê bike lê belê yanî ez ê ti ca ez namim bê rojî mana wê ew e. Ve qale axeru, vêca yekî digot, Yê sisa, Ve ena a'tezilu nîsa'a fela etezewwecu ebeden, Ez ê xwe ji jina dûr bigirim û heta ez sax bim ez nazewicim. Ez nazewicim ez ê sirf taetê Xwedê bikim. Çimkû malûm e zewicandin malbatî û morzan û jin û zaro cana yanî lazim e mo meîşeta we pey bîne, mo rizqê we bîne cih. Cana ew mo mo mijûl dike ji taetê Rebbil Alemîn. Ez ê ez nazewicim. Ez xwe ez ê xwe ji jina dûr bigirim û ez nêzîk wan nabim û heta ez sax ez bi taetê Xwedê mijûl bim. Fecae Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme îleyha, îleyhim. Vêca Pêxemberê Xwedê çû mala xwe, vêca jê re gotin, hin hûtin hatin hûrî pirs kirin, me hûrî got, ewa hûrî qirar da, hûrî sûz dan. Vêca Pêxemberê Xwedê fitilî bal wa va, hat nik wa. Feqale entumul-lezîne qultum uftirû ve la ve qale axerû. Nexêr, qultum keza ve keza. Got, hûn bî hewa hûlî hûlî gotî. Wextê behsa taetê min ji hewa re hatî kirin, gelo hûn bî hewa gotî em hewa hûlî hûlî gotîn? Ema wellahî înnî le exşakum lîllahî, lê belê bizanbin. Ez ji hewe hemîyo bêhtir ji Xwedê ditirsîm. Vê sibehê bizanibin, ez ji hemî kesî, ji hewe hemîyo bêhtir ji Xwedê ditirsîm. Ve etqakum lehu, ji hewe hemîyo bêhtir teqwadar im li hemberî Rabbê xwe, xwe bêhtir ji bêemriya wî vedidim. Lakinnî asûmu ve uftiru, lê belê ez rojî jî digirim rojna û rojna bê rojî jî derbas dikim ji xeynî rojên ferz. Ve usallî ve erqudu, Şêv cano radibim nimêj dikim, tehecuda dikim, taet dikim ve erqudu dirazî me jî ez şêv heta sibê namnim bi taet va. Ve etezewwecu nîsae ez jina re jî dizewicim. Ez heyata min a malbatî, heyata min a aîlewî ji nûmêraniyê jî heye. Femen regibe en sunnetî kî xweş rêka me ji rîska me û ew rêya el ser xwe jê vede, Feleyse minnî ew ne ji min e, eleqa min û wî peyva tinîne, hûn ji wey min çêkine, ji min zêdetir nekin, ji zêdetir nekine û taqeta hewe nabirre, hûn ê kuh bibî extiyarî heye, nexweşî heye, yanî hûn wextê li gorî pey bînî wê nekine. Ez ji hewe re mînak im, ez ji hewe re nimûneyê îmtîsal im, ez ji hewe re nimûne me, wey min pey bînine. Belê, ev hedîsa hem muttefequn eleyhe Buxarî û Muslîm herdka neqil kirine, li kitêba xwe de cih dan cih dane vê hedîsa he. Hedîsa 144ê, Ve an Îbnî Mes'ûdin enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme qal, ji Îbnû Mes'ûd hatiye neqilkirin, Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye, Qale, helekel mutenetti'ûne Qaleha selathan, Pêxemberê Xwedê sê neqla got, Helekel mutenetti'ûne, helekel mutenetti'ûne, helekel mutenetti'ûne, Kesên zêdegav, kesên şûrîtiyê dikin li taetê Xwedê de, ew çûne helakê. Kesên şûrîtiyê dike, israrê dikin û zêde diçin taet û îbadeta, ew çûne helakê. Zêde zêde. Yanî barê xwe giran bikin ew çûne helakê. Belê yanî xwe zêde din tabê. Hedîsa 145ê. Ve an Ebî Hureyrete, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, an enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, Inne dîne yusrun ve la yuşadde dîne ehedun illa gelebehu. Dîn Rehetî ye. Dîn firehî ye. Dînê me yê Îslamê dînêk fireh e, ne dînêk teng e. Gora fitreta însanî, gora îhtîyaca însanî, gora jiyana wî ya fitrî ya xwezaya yanî gora muwafiqê yanî tebîeta însanî ye û taqeta însanî ye. Dînê me dînê rehetî ye, dînê dînê fireh e, dînêk fireh e. Welen yuşadde dîne ehedun îlla xelebehu. Yek veco rikê bi dîn re bigire. Rikê pê re bigire. Bêje ez ê dîn hemî pey bînime. Tu çi bî jî ez ê pey bînime. Yanî ez tibbî ta nafîle û sunnet û musteheb û mendûb û ti tiştan hêlime ez ê hemî pey bînime. Bêje welî dîn bêje ez ê dîn hemî pey bînime. Dînê ser ji wî bistîn. Dînê Îslamê ser ser ji wî bistîne yê ew ê biperixe bin vê de nikare ji bin vî barê ve derkeve. Nexwe feseddîdû we qarîbû we ebşîrû feseddîdû hûn rêka rast bigirin. Rêka rast de herin, îstiqametê de herin. We qarîbû Navçiyê rêya navçî kî jî be wê bigirin. Yanî ne îfrat ne tefrît. Ne zêde zêde barê xwe girankirin ne jî em bijî îhmaliya taet û ferzê Xwedê. Wa jî nekin. We ebşîrû û bila hûn vê bikî we ebşîrû nexê we ebşîrû yanî mizgîniyê bidin insana. Insana keyfxweş bikin. Û insana keyfxweş bikin, insana kuh nekin, insana sar nekin ji dînê Îslamê. Û welê keyfxweş bin û keyfxweşiyê bidin insana. Westeînû bilxedwetî werrewhetî we şey'în mineddulcetî. Piçekê sibehî taet bikin, piçekê êvarê piştî nîvro taet bikin, we şey'î mineddulcetî, piçekê jî tarîtiya şevê de taetê Xwedê bikin, ji xeynî farzên Xwedê ev xwe bes e, zêde zêde barê xwe giran nekin, Rewahul Buxarî, ev hedîs he Buxarî neqil kiriye. We fî rîwayetin lehu, bica rîwayetik dî ya Buxarî de hûlî derbas dibe, Seddîdû we qarîbû we wexdû we rûhû we şey'un mineddulcetî el qasde el qasde tebluğû, Seddîdû. Rêya xwe rast bigirin. Îstiqa rêya xwe bila rêya we rêya rast be. Ne xwehr û xwehr û be yanî. Yanî milkê bêhkê hûlî bêhkê hûlî ne welî bin. Rêya rast bigirin. We qarîbû mu'tedil bin. Rêya navçî bigirin. Wexdû we rûhû sibehê sibehî yanî ji beriya nîvro Piştî taetê Xwedê bikin ji xeynî ferzê Xwedê, we rûhû, piştî nîvro jî piştî taetê Xwedê bikin, we şey'u mine dulcetî, piçekê jî, midetekê jî şêf robin taetê Xwedê bikin. El-qasda, el-qasda, êmanet, êmanet rêko navçî bigirin, tebluğû, rêko navçî bigirin hûnê bikî, hûlî bikî armanca xwe, hûlî hûnê bikî hedefa, hedefa xwe. Belê. Hedîsa 146ê. Hedîsa 146ê Ve an Enes ibn Malik radiyallahu anhu. Ji Enesê kurê Malik hatiye neqil kirin Xwedê jê razî be, qale dibêje, Dexelen Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme el mescide. Pêxemberê Xwedê daxilî mescidê bî. Yanî hat mizgeftê. Û ket hot mizgeftê, Fera'a heblen memdûden beyne sariyeteynî, nêrî werîsik, werîsik, tayik, werîsik, yanî xelatik, werîsik neqeba di stûnên mizgeftê de hatî vegirtin. Yanî serêkê werîs yekê bi wî stûnê, stûn, Mizgeftê bo girêdayî, serê dib stûnê diyê mizgeftê bo girêdayî. Werî siwelî hatî wenî girêdan bi serê wê her du stûnê mizgeftê bo. Belê. Feqale ma hadal heblû. Vêca pêxember xwe got ev werîs çi ye? Ev çi ta ye? Ev çi werîs e bibê? Qolû li Zeynebe tusellî fîhî. Ev werîsê dayika me Zeyneb e. Yanî Zeynebo jina pêxemberê Xwedê. Zeyneb, Zeyneba keça Zeyneb bintu Cehş ev werîsê wê hûrî vedaya. Feîza feterat teelleqet bihî wextê ku vêja westaya hingî nimêj dike, nimêj dike wextê westaya xwe bi vî werîsê digire yanî pola xwe dide vî werîsê diqeno nekeve erdê. Ew qo xwe diwestîne. Feqale hellûhû Pêxemberê Xwedê got vî werîsê vekin. Vî werîsê ji vê vekin, Liyusallî ehadukum neşatahu feîza fetera felyerqud. Bila yê vî werîsê qet'î ye, vî werîsê nehêlin vê de vî werîsê vekin, bila yek hewe taetê Xwedê bike heta şewqa wî, heta taqeta wî li cihê xwe ye. Heta şewqa wî, ew keyfa wî, heta em bijî taqeta wî li cihê xwe ye. Bila taetê Xwedê bike. Feîza fetera wextê ku vica sist biye, westaya sist biye, felyerqud bila xwe dirêj bike rast bila razî. Çira hûtiye? Hûrî çênabe. Muttefequn aleyh ev hedîsa he muttefequn aleyh yanî Buxarî û Muslîm her diko vê re li kitêba xwe de cih dane vê hedîsa he. Hedîsa 147. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا نعس أحدكم وهو يصلي فليرقد حتى يذهب عنه النوم. Pêxemberê Xwedê got, Îza ne'asa ehedukum, wextê ku yek şewe pûnijiya, yanî xewa wî hatiye, taetê Xwedê şêv rabûye tehecuda dike, taet dike, nimêj dike, Quranê dixwîne, em jî ilm mijûl dibe, wextê ku bêje pûnijiya, wextê xewa wî hatiye, wehuwe yusallî, ew li ser mêjê de ew nimêj dike, taet dike, felyerqud, bila xwe dirêj bike, wextê xewa wî hatiye, pûnijiya, bila xewa wî hatiye, bila xwe dirêj bike, razî, heta yezhebe anhu newmu, heta ku xewa wî bişeriqe, yanî têr razî û bila Bila razî heta têr razî. Fe innehu îza salla ve huve naîsûn çimku wextê welê xewte nav xew yanî welê xewte welê pûnijandinê de wextê nimêj bike la yedrî leallehu yestagfiru feyesubbu nefsehu ma çi zane belkî tiştê xelet bêje belkî şûna dua bike bê duayan xwe bike. Çimku devê wî ne ser hişê xwe ye, şûna yanî muhtemel e Qur'ana pîroz xelet bixwîne, dua xelet bike, şûna dua ji xwe re bike, bêduayê li xwe bike, lanetê li xwe bîne. Tiştê hûrî muhtemel e bike, bila we neke. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa he muttefequn aleyh yanî Buxarî û Muslîm her dika vê re neqil kirine. Belê, hedîsa 148ê. وعن أبي عبد الله جابر بن سمورة رضي الله عنه قال، أبو عبدالله جابر كره سمورة. Ebî Ebdullah Cabirê kurê Semûre hatiye neqilkirin dibêje, Kuntu usallî me'en nebiyî sallallahu aleyhi ve selleme, Min digel pêxemberê Xwedê, min nik pêxemberê Xwedê nimêj dikir, fekânet salatuhu qastan, nimêja wî navçe bî, ne zêde zêde dirêj bî. Xaseten ne mase vêca wextê pêşiya însanan nimêj dikir welî navçe dikir, ne gelê gelê carna heta kurt vedibirî. Kurt vegirt, kurt digirt da, çimku zarokê digiriya an jî mesela muhtemele extiyar pey wî nimêj dikin, jin hene, îşê we hene, karê we hene, însanê karker hene. Pêxemberê Xwedê bijî min rojekê nik pêxemberê Xwedê nimêj dikir. Belê Fekanet salatuhu qastan, nimêja wî navçe bî, ne zêde zêde dirêj bî. Ve xutbetuhu qastan, xutba wî jî, xutba wî jî ew peyivên wî, xîtabê wî, nutqên wî jî çi roja xutbê, çi roja înê, çi ne înê, welî navçe bîn, ne zêde dirêj bîn. Rewahu Muslim, ev hedîsa he Muslim neqil kiriye. Hedîsa 149ê. وعن أبي جحيفة وهب بن عبد الله قال آخى النبي صلى الله عليه وسلم بين سلمان وأبي الدرداء Pêxemberê Xweda aleyh bije Ebu Ebu Huzeyfe Ebu Cuheyfe Wehbê kurê Abdullah dibêje Pêxemberê Xweda aleyh salatu weselam Selmanê Farisî û Ebu Derda kir birayê kirin birayê hev. Malûme wextê Pêxemberê Xwedê ji Mekkehê Koçberî kirî çoyî Medînê, koçber bî çoyî Medînê, ehlê ew ê ji Mekkehê hicret kirîn, koçber bûyîn, ti tiştê wan nebî, hemî tiştê wan mabîn Mekkehê. Yanî feqîr û mal û mer hemî tiştê wan mabîn wê dê vêca feqîr bîn. Pêxemberê Xwedê yekê ensarî yanî yekê ehlê misilman ehlê Medînê û yekê muhacir ehlê Mekkehê dikiran birayê hevûde, muaxat, jê re dibêjin muaxat, ev dikiran birayên hevûde, gotin hûn mesûlê bi hevûdî yî, hûn divê hûn alîkariya hev bikî, tu bi bedena xwe alîkariya birayê xwe yê misilman ehlê Medînê bike, ew jî bi malê xwe alîkariya te bike, hûrî ew dikiran birayê hevûde. Vêca kî û kî kiribî birayên hev? Selmanê Farisî û Ebû Derda. Fezare Selman û Ebe Derda. Selmanê Farisî ço serdana ziyareta Ebû Derda de dost û birayê xwe, birayê xwe yê axretî çû ziyareta wî, çû mala wî. Fera'a Umme Derda mutebezîleten, nerî Ummu Derda yanî jina Ebû Derda welê pejmurde, perîşan, ser û cilê wê peritî, yanî dev ji xwe berdayî. Jina Ebû Derda. Feqale leha, Ma şe'nuke got xwe me ev çi tişte hatiye, ev çi hal e? Qalet, Exûke Ebû Derda leyse lehu hacetun fid-dunya. Got birayê te Ebû Derda mehtacoyî dinyayê pey va nemaye. Dev ji dinyayê berdaye. Ne jin, ne zarok, ne mal. Tev temamen ji dev dinyayê berdaye û ne çevê wî jinê dibîne û ne zarokan dibîne welî. Yanî temamê xwe der rêya Xwedê. Fi dunya fecae Ebû Derda. Veja Ebû Derda hat. Hat minel mal bî hat mal. Fesenae lehu taamen. Veja birayê wî birayê wî Selmanê Farisî jê re xwarin çêkir. Got ve birayê me hat mala xwe. Lê wey mala we jî wey mala hev. Yanî mala birayê xwe mala xwe dihesibandin. Rabî jê re birayê xwe re xwarin çêkir. Nego ez mêr im, ez mêhvan im, bila jin çêke. No, wî bi xwe xwarin jê re çêkir. Fesenae lehu taamen. Feqale lehu kul. Fe înnî saîmûn. Vêca Ebû Derda got Selmanê Farsî, Xwarinê te bixwe, ez bi rojî me. Tu bixwe, ez bi rojî me. Ez niko xwarinê bixwim. Qale ma ena bî akilin heta te'kule. Got Xwedê heta tu jî min re nexwî ez jî naxwim. Malûm e ne rojiya Remezanê ye, rojiya sunnet e. Ne rojiya nafîle ye, ne ya ferz e. Xwedê te heta min re nexwî, tu jî rûnenî min re xwarinê nexwî, ez xwarinê naxwim. Fe ekele. Vêca Mecbûr bî, malê me israr kir Selmanê Farisî, mecbûr bî rûniş xwarina xwe xwar, rojiya xwe şikênand. Felemma kane leylu zehebe Ebû Derda yeqûmû, vêca wextê ku bî şêv, li wa bî şêv Ebû Derda ço ûda xwe, diqana xwe bide taetê Xwedê, taet û îbadet û Quran û xwendinê mijûl be. Feqale nem, got Selmanê Farisî got razî. No, razî. Xwe dirîjken razî. Feqame, fename. Ew jî raza. Thumme zehebe yeqûmû. Piştîngê çû deqena ro bi taetê Xwedê bike. Feqale nem. Nexêr. Midetekê razî dîsa rabî deqena bi çi taetê Xwedê bike. Selmanê Farisî got no, razî, razî. Yanî dewam hindi jî razî. Felemma kana axiru leylî wextê ku vejo bî nîzîkî dawiya şevê yanî nîzîkî berê sibhê lê hîne bî sibeh qale Selmanu qum el ana got vejo raba raba em ê taetê Xwedê bikin veyro fesalleya her du rabîn nimêj kirin û tehecud kirin feqale lehu Selman inne li rabbike aleyke heqan we li nefsike aleyke heqan got birayê min Bêguman heqê Xwedê li ser te heye. Heqê heqekê Xwedê li ser te heye. We li nefsike eleyke heqen. Heqekê nefso nefso rihê te, canê te li ser te heye. Heqê te jî li ser te heye. We li ehlike eleyke heqen. Heqê jin û zarokên te li ser te hene. Fe'atî kulle zî heqin heqehu. Heqê her xwedan heqekê bidê, heqê Xwedê jî bidê û heqê nefsa xwe jî pey bîne, heqê jin û zarokê jina xwe jî pey bîne, jin û zarokê xwe jî pey bîne. Fe'ati kulle zî heqin heqehu fe'ete n-nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme fezekere zalike lehu feqale feqale n-nebiyyu sedeqe Selman. Vêca Ebû Derda hat şikayeta Selman bike li ber Pêxemberê Xwedê. Got, Resûlê Xwedê, Selman şîvê hat mala me, hû çê kir? Enî nehişt ez tam heta sibê rojê bigirim, heta sibê taet bikim û ez roja xwe temam bikim û enî yanî bî mani'ê taetê taetê Xwedayê taetê Xwedayê xwe bikim. Ev ji Pêxemberê Xwedê re got, Pêxemberê Xwedê hûlî got, sallallahu aleyhi ve sellem, Sedeqe Selman, Selman rast gotke, wey Selman herê. Wey wey xwe neçe. Rawahul Buxarî ev hedîsa he Buxarî neqil kiriye Xwedê jî razî be. Em gihayî hedîsa pêncihê û bila li vê dê bisekine heta dersek ya me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.